Piştî hewldana kudeta leşkerî, qada Kizilay navekê nû li ser hatiye danîn. Niha ew tê nasîn bi qada demokrasî ya 15 Tîrmehê. Kızılay'ın Gelek giring e ku navê qada Kizilay hate gorîn û bûye qada demokrasiyê. Gelek kesan navê Pira Bosphorus kirine Pira Şehîdan. Di welatê me de giring ew e ku 79 milyon kes yekgirtî bûn li dijî kudetaya leşkerî. Em dibin welatekî û alayekî yek bûyn. 15 Temmuz'da Ez hêvîdarim qada Qizilay bibe qada demokrasiyê ji ber ku rûdana 15 Tîrmehê ji bo civaka me başiyek bû. Serokwezîr Binali Yildirim got ku navê Pira Bosphorus wê bê guhartin û wê bê nasîn bi Pira Şehîdên 15 Tîrmehê da wan kesên jiyana xwe ji dest da ji bo berxwedana li dijî kudeta leşkerî bi bîr bînin. Di encama 15 Tîrmehê 290 kesan jiyana xwe ji dest da. Kudeta leşkerî bi dawî hat ji aliyê hêzên bi aliyê hikûmetê ve û xelkên sivîl. Jimarek ji wan kesan jiyana xwe li ser Pira Bosphorus ji dest dan. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.